یکمین از دخوازم بجم از کیمه ناوی من اپو بازیدیه از در هنرم و نویسکارم له هالیوود دجیم لسر بلگه فیلمه و فیلم فیکشن یعنی نه بلگه جی کار دکم گوتنا من یکمین از دخوازم سر چیروک بو آخوم چیروک چیه؟ چیروک yani sinemada her tişt çîroke. Em bêjin çiqas teknîkî avayîya teknîkî bi destê te de heye tune û kamerayê te çi ye dengê yani lîstikvan kîne ew ê cî tu bikişînî em dibêjin lokasyon çi ye ew ne wisa qas giring in. Herî yekemîn çîrok e. Sînema me Kurdî da tiştekî ez kêm dibînim ser çîrokiye. Yani çawa bêjim erê êş û elema me heye tiştek dibe ama çîrok çi ye ser kê tê vî dinyayê em bêjin guhertan û ser çi vî çîrokî tu dixwazî par vekî. Li Hollywoodê vî ra dibêjin yani nêrîna kî da em vî filmê temaşa dikin û çi destpêkê de çawa dest pê kir û davî de çawa ye biqete. Eger çîroka te destpêkê de çawa dest pê kiriye û davî de çawa qediyaye eger yek e yani mana wî çîrokî nîne. Gerek çîrok biguhere. Gerek karakter yani lîstikvana te karaktera te her tişt biguhere. Yani em mesela em malê derkevin diçine bajarê em bo çi diçin em dixwazin tiştekî nû bibînin tiştekî hevalara par vekin diçine kafî şapekî yan jî restorantekî em nan dixwin hevalara dixwin yani ne wekî em malê rûdinin yek e em dixwazin herin tiştekî nû bibînin tiştekî nû par vekin ew jî çîrok e yani çîroka te gerek tiştekî tê de hebe me bibe ser rê em herin tiştekî cuda bibînin jiyana me normal em derkevin û kêvê çîrokê tîne ber çava ew gelek giring e em zanin gelek tişt li ser dîroka Kurdistanê de bûye ana jî dibe ama yani çîroka te gerek ser merivekî du ser karakteran ser lîstikvanan here eger yani çawa em mesela Kurdayetî de em rûdinin kalû pîrê me mera çîroka dibêjin em guhdar dikin mesela dibêjin ew tişta hatiye serê yekî wekî viya em jî ser sînemaya Kurdî da çîroka li ber gorî karakteran pêşva bibin yani lîstikvan û karaktera me çi ye çi hatiye serê wan e mesela ez tiştekî temaşa dikim ez dibêjim ev bahata serê min ê çi bibiya ez dixwazim viya gel yekî li sînemayê de par vekim û çawa ez hêzê wî însanî bînim ber çawa yani hêza mirovekî hêza lîstikvanekî dibe sedamê çîrokê te yani eva te ra dibe wekî pirekî yani di ber vî pirê de derbas dibî çîroka xwe bînî ber çawa li dinyayê de tevahî mirov wan hêzana wan hêstikana bibîne û par veke. Êsiyemîn ez dixwazim ser montajê biaxivim yani editing ew tiştekî zef giring e li sînemaya Kurdî de em zanin em tişta gelek zû çê dikin em dixwazin çîroka xwe par vekin em hêzin em dêjin bira dunya alem bibîne çîroka me çi ye ama gere li montajê de li ez dibêjim yani montajî ne em bêjin dûrandin yani tu çawa tişta dudurî ew gelek giring e mesela nexşê Kurda gelek navdar e zanî dîroka me de em xalîçan çêdikin cilan çêdikin bêran çêdikin yani her tişt em nexşê xwe didurûn çê dikin montaj jî ew e ne qutkirin e gelek hevalê me mesela sînemayê de tişta zû qut dikin ya jî nahêlin tişt ser hevdî bikeve û mezin bibe
Mesela montaj çiye ev yani Davida nivîsaya daviye. Çîroka te te çawa nivîsiye ye ware biguhrandin. Yani montajê de tişt gelek ye biguhere. Nebêje yani miserî da çîrok wiha nivîsî ninga ava ahaniye na. Çîrok zanî çi ye? Çîrok her tim jiyan dike. Eger çîroka te li te çawa serî da nivîsî û kişand û montaj kir neguherî ew çîrok ne çîrok e. Ev çîroka gere biguhere. Gava te filmî jî çêtkî bira çîrok biguhere. Bo çi? Jiyan her tim diguhere. Em nikarin bêjin wa miviyan aha nivîsî em gere aha qut bikin, aha bikin na. Erê perspektîvek yani nêrîna te baş e. Em dixwazin ya her tim yek bigirin. Ama montajê da, editingê da yani sebir bibî. Gere bibînî çawa tu vî çîrokî baştir bînî ber çawa. Çawa tu vî çîrokî baştir berdewam bikî û dünyayê re par vekî. Montajê de gelek hunermendê me xwe çêdikin baş e, ew jî tiştekî giring e. Ama nêrîna cîhanê cuda ye. Mesela em çîroka xwe her tim ser dilê xwe, ser jiyana xwe, ser çand û hunera xwe dibêjin wekî Kurd. Hema sinema ne tenê sinema Kurdî ye, sinema hunerekî cîhanî ye. Li ber vî yekî em gava dixwazî çîroka te were yani acibandin, were naskirin li Kore, li Çînê, li Avrupayê, li Amerîkayê gere tu xwe peçek pêşva bikişînî û hevalên din em bêjin yani montajwanên yan jî edîtorên din re kar bikî. Bo çi? Sinemayekî cîhanî ye. Yani em wekî derhuner zaf tê da dimînin em dibêjin ev çîroka me ye ez zanim çawa baştir çê bikim. Erê dil û can ew e ama gerek tu xwe hinek baş ve bibî bêjî ez wastiyam piçekî hevalekî dinî bînî bêjî hevalo ka were tu jî binhêre nêrîna te çi ye bişinî hevalekî tey dinê li dervayê welat li yekî yani xerîbî bipirsî yani pirsa wan bigirî. Ev tiştekî giring e. Ez dibêjim sînemaya me Kurdî de herî tiştî kêm em çîroka xwe ra dibêjin. Yani çîroka xwe em dibêjin Mihemedê bira xwişkê xezal nizamçı û ka were ez were derdê xwe bêjim. Ya ewna zaten derdê te zanin. Yani ewna zaten çîroka te zanin. Ewna zaten Kurdin. Hemî jiyan dikin. Ew giring çi ye? Em çîroka xwe li dünyayê re bînin berçava, li dünyayê re par vekin. Ji bo wî jî li montajê de yani destê we tê hûne berfire bibin û hevalê dinê çand û hunera dinê re biaxivin û tekîlî bikin bêjin ka were alîkariya me vî çîrokî bikin û nêrîna we çi ye. Ê tiştekî dî ser çawa montajê de derbas dibe ez dibêjim deng e. Mesela sinemaya Kurdî de ev tiştekî ez gelek hê çawa bêjim jar dibînim. Jar yani zayıf. Em mesela em dibêjin tamam lîstikvanê me baş e, çîroka me baş e, kamerama me baş e. Hema deng tiştekî dinê ye. Ji bo çi deng giring e? Ez dibêjim mesela kamera li mêjiyê sînemayê ye evî millet dibîne ama deng dilê sînemayê ye. Gava em hêzekî digirin, gava mesela pûrtê me vîjî dibe ya jî em digirîn ya jî dikenin ew hemû hêsa dengê ye. Yani sinema me Kurdî de deng karê dengê zaf kêm e. Yani taybetiye deng yani sedî pîncî wekî kamera ye, wekî vêne ye. Ji bo wî ye mesela ser setê deng bila gelek baş bibe we çawa axaftin girt, atmosfera wira girt ya jî em dibêjin folî çi dibêjin mesela tiştekî qevîmî ser setê de em nikarin hemî dengî bigirin. Ama li ser montajê de di gel hevalekî kê deng baş nas dike kar bikî wa dünyayê bila bîne ber çava. Mesela di mirov diaxive em bêjin vî axaftinê de tiştekî giring heye û em dixwazin
tirsê wan zêde bikin. Tirs